Li ser navê Rêveberiya Dibistanan ya bajarê Til Temir, em wek mamosteyên bajarê Til Temir vê daxuyaniyê ji bo raya giştî dibêjin û bi raya giştî re parve dikin. Em wek mamosteyên bajarê Til Temir, wekî ku hemû kes dizane, rewşa siyasî û eskerî ya ku herêm tê re derbas dibe, Sûrî tevahî tê re derbas dibe û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê rewşek hesas û komkujiyên pir giran li hemberî netewê me yê Kurd tê meşandin. Ji bo wê jî em ê wek em jî wek mamoste ev seferberiya ku ji hêla rêveberiya me ya eskerî ve hat ragihandin em jî tevlî vê seferberiyê dibin. Komkujiyên ku di heqê Kurda de çêdibe em wê şermezar dikin. Em heta kêliya dawî jî pişta şervanê xwe bernadin. Ew kesên ku keziyên keçê me qut kirine, em ê wan hesab ji wan bixwazin. Ew dadgehên civakî ew ê ku behsa mafê mirovan dikin, em wan jî sûcdar dibînin. Ji ber ku tecawuzatên ku li hemberî sivîlan çêdibin, tecawuzatê ku dewleta HTŞ'ê bi alîkariya dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê pêk tîne, em wê şermezar dikin. Em wek gelê Kurd vê şermezar dikin û komkujiyên ku li hemberî me çêdibin em qebûl nakin. Heta kêliya dawî em ê piştgirtiya şervanê xwe bikin. Em wek dayik, xweh, mamoste, Heta zarokên biçûk ji heft salî heta 70 salî em ê piştgirtiya şoreşê bikin. Ji xwe şoreşa me gihaye qonaxa herî dawî. Ev qonax tê xwestin ku em wek sivîl wekî mamoste ku me çawa bi çeka xwe bi pênûsa xwe me mirovahî diparast, me zanist diparast, îro em pênûsa xwe datînin hêlekê, em bi çeka xwe Tevlî şoreşê dibin û em ê şoreşê biparêzin, destkeftiyê ku di 14 sala de me bi dest xistiye em ê biparêzin û em nahêlin tu dagirker derbasî xaka me bibe. Ji bo vê jî gelê me yê Kurd yê ku hemû ket seferberiyê de, gelê me yê Ewropa û her çar perçê Kurdistanê ji bo me, ji bo Rojavayê Kurdistanê li ber xwe dan û ketin seferberiyê de, Li qadan meş li dar xistin, çalakî li dar xistin, em ji bo wan jî spasdar in. Gelek spas ji bo keda wan. Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê!